Gerdî. Gelo Rêjîn Gerdî dinasin. Rêjîn Gerdî ji bavekî hekarî, ji Bakurê Kurdistan û ji dayekekî sîdekan ji Başûrê Kurdistan ji dayek bûye. Malbata wî sala heştê û neh ji ber kêmebaran û êrişîna nifayê reviyan Îran. Malbata piştîberê Xwedî de Pakistanê û kampa peneberan li Kuwêtê paytexta Balûcistan, Pakistanê tecî dibe. Piştî malbatê çê Nû Zêlanda, rejîm xwendina hiqûqê li Zenkoya Awtan dîdomîne. Li Zenkoya Harvardê master diqedîne. Harvard xalata çalaka mafya mirovan werdegire. Her hali Nû Zêlanda xalata cîwana sal distîne. Rêjî xalateka neteweye ek wê ji bo mafya mirovan ji werdegire. Îro Rêjîn Gerdî perêzereka nedewletî ye û ji bo mafya mirovan û mafya xwedan dixebite. In the beginning, I'm crying, scared. And she explained me. She went working with human rights. I'm very proud now. She's make my dreams come true. I hope one day everybody be freedom. We are Rojava, Rojava is us. We are Rojava, Rojava is us. Rojava, Rojava is us. Rojava, Rojava is us. We are Rojava, Rojava is Binerin hîja, me bişopînin, like bikin û abone bibin.